Merhaba jora havalno. Rupala legal alobar dersen ukulelehum khairatın. Ez alobar evji ukuleleyam. Emeiro enstrümana hapı çeken az bikin o akorda ve çekin. Çima seriya me akorde çekin ez jora ve bejim. Gava mu nu jxara enstrümana ke dikera mu akorda ve ne zaman çekit mu enstrümana tabe mu feri enstrümana nabe. Jiber hende akord çekirin gelek mühime. Kam enstrümana xwe naz bikin û akordayê çêkin. Enstrümana me soprano ye ya piçûk e. Ji vê master konsert û tenor heye. Dazde perdê vê hene. Çar têrin. Têrê serî jî sol, do, mi, la. Em ê pêva her çar denga akord bikin enstrümana xwe. Sol, do, mi, la. Sol, do, mi, la. Sol, do, mi, la. Sol, do, mi, la. Tamam akord kirin ama tamamen. Deve evden ye xweş jêbê. Îro dersa me li vir xilas dibe hevalno. Heftiya bê em ê dest strana bikin. Stranê ku hewe divê li binî yaz bikin em kîjana ji we re kar bînin. Xatirî ew bimînin xêr û xweşiyê.